Kî gel e. Ji navenda nûçeyan re du dengê gel dem baş ku derin hêja îro di duê Tîrmehê 2024 sêşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14 Guhdarên hêja min nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çend ser nûçe. Parêzeran ji bo hevdîtinê serlêdan kirin. HPG bîlançoya şer ama Hezîranê eşkere kir. Dem Partî amadekariya meşa sisê Hezîranê ya ber bi Culemêrgê ve dike. OHD li dijî dagirkirina şaredariya Culemêrgê serlêdan kir. Berdevkê YNK'ê got, 300 DAIŞ'î li Berwarî Bala bi cih bûne. Belê niha ji berfirehê bultena me pêşemberê xwe bidin serlêdanê parêzerên Rêber Apo ji bo hevdîtinê serlêdan kirin. Ev 40 meh in agahî ji Rêber Apo hevalên wî hevalên li girtîgeha Îmraliyê Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Veysî Aktaş nîne. Ji bo hevdîtina li gel Rêber Apo ji parêzerên Buroya Hiqûqê Esad Salê, Rêzan Sarica, Raziye Ozturk, Faîk Ozgur Erol û Mazlûm Dînç serî li ser Dozgera Komarê Bursê û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Parêzeran di heman demê de ji bo hevdîtina li gel her sê girtiyan Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Veysî Aktaş jî serî li heman saziyê dan. Mafê hevdîtinê Rêber Apo sê girtiyan bi malbat û parêzeran re Bi hincetên cezayên dîsîplînê têne astengkirin. Serdozgerê Komara Înfaza Bursa bi periyodên şeş mehan carekî hevdîtinan bi hinceta cezayên dîsîplînê asteng dike. Herî dawî jî Serdozgerê Komara Bursê di sisê Gulana 2024 an de derbarê Rêber Apo û girtiyên li Girtîgeha Îmraliyê de biryara qedexekirina hevdîtina bi parêzeran re ya şeş mehan da. Tecrîta li Îmraliyê wê li Konseya Mafê Mirovan ya Neteweyên Yekbûyî bê nîqaşkirin. Hate diyarkirin ku tecrîta li ser Rêber Apo wê di rûniştina 56an a mafên mafên mirovan ya Neteweyên Yekbûyî de bê nirxandin. Dest Tevgera Dostaniya Navbera Gelan a li Dijî Nijadperestiyê, MERAP, Bi rapor û daxuyaniyan tecrîta li Îmralê kiribû rojeva Konseya Mafên Mirovan a Neteweyên Yekbûyî. Niha jî xwe amade dike li Ofîsa Cinevê ya Neteweyên Yekbûyî tevlî komcivîna bi sernavê Li Tirkiyê Mafên Mirovan bibe. Rayederên Merab destnîşan kirin ku rûniştinên mafên mirovan a 56an di 18 Hezîranê de dest pê kir, wê heta 12 Tîrmehê dewam bike. Di rûniştina sisê Tîrmehê ango ya sibe li ser mercên tecrîta li ser Rêber Apo tê meşandin û pêkanînê dij hiqûqiyê dewleta Tirk li li pêk bê were nîqaşkirin. Rûniştina sê Tîrmehê jî wê ji aliyê nûnerê Merap yê Neteweyên Yekbûyî Gianronfo Fatturini ve were birêvebirin. Parêzerê Birûyê Hiqûqa Sedsalê Îbrahîm Bîlmez, Parlamentera Parlamentoya Ewropa Laura Castelfort û siyasetmedarê Kurd Firat Anli wê weke axaftvan tevlî rûniştinê bibin. Berê xwe bidin herêmên parastina medya HPG got, gerîla nîşan da ew ê bi rihê Zîlanê biçe serketinê. Navenda Ragihandin û Çapemenî HPG li ser şerê meha Hezîranê daxuyanî da û nirxandinê berfireh kir. HPG bi bîr xist ku Hezîran meha fedayiyê ye fedayîtiyê ye û gerîla bi vînekê ji pola û baweriyekê mezin a rihê Apoyî astekê bilind a berxwedanê nîşan daye. Di daxuyaniyê de berxwedana li Bakurê Kurdistanê ya di nava vê mehê de tê dest hatî meşandin jî wiha tê destnîşankirin, Ji quntarên Gilî Daxa Serhedê heta herêma Mava ya Gabarê, ji Elkê heta Culemêrgê, ji Wanê heta Xerzanê, Li her derê gerîla li dijî artêşa Tirk a dagirker şerekî bêeman kir. Gerîlayên li Bakur bi rehê fedayîtiyê û li ser xeta Zîlan li ber xwe dan, tu carî tawîz nedan. Berxwedana destanî ya endamê Konseya Fermandariya HPG'ê Fermanderê Nemir Şêxmûs Milazgir a li Gilîdaxê. Meşa hevrê Bêrîtan Nûrhak Çiya ya ber bi şehadetê ve. Berxwedana hevrêyên din a bi heman ruhî, Mohra xwe li Hezîranê da. Di vê mehê de pêşengên têkoşîna me ya li Bakur, Şêxmûs Şêxmûs Malazgir, Bêrîtan Nûrhak Çiya, Birûs Kato, Axîn Gabar, Şervan Botan, Rûsem Çekdar Kato, Kamûran Tayirêbaz, Dilsûz Gabar, Akîf Gabar û Bager Kurdistan şehîd bûn. Li Mawayê di êrîşên dijmin de hevrên me Nûrhak, Eylem û Zeyneb jî. Bi giranî birîndar bûn û dîl ketin destê dijmin. HPG berxwedana dîrokî ya li herêmên parastina medyayê jî bi bîr dixe û vê dibêje, Hêzên me li Zap, Avaşîn, Metîna, Heftenên û Xakurkê derbên giran li artêşa Tirk a dagirker dan. Hêzên me dikarin bi tedbîrên bi bandor êrîşên artêşa Tirk ên bi çekê kîmyewî û teqemeniyên qedexekirî jî pûç bikin. Li asîmanên Kurdistanê şeşê Hezîranê sîhayekê bi tîpa Anka hate xistin. Gerîlayan her wiha asîman veguherandin qadekê çalakiyê û bi amûrên hewayî jî li baregehên artêşa Tirk a dagirker dan. Yekîne me ya Şehîd Dogan Zinar pêncê di meha Hezîranê de bi 25 çalakiyan derbên bi bandor li dagirkeran dan. HPG herî dawî jî destnîşan kir ku bi saya gerîla wê dewleta Tirk a dagirker û qirker nikaribe li hemberî gelê Kurd tu carî encamê bi dest bixe û vê dibêje. Bi vê yekê hem li Bakur hem jî li herêmên Parastina Medya gerîla carekî din nîşan da. Ew ê bi zîlanî bimeşe serketinê û xwedî li erkên xwe yên şerê gel ê şoreşgerî derkeve. Belê niha jî em berê xwe bidin bîlançoyê gerîlayan 185 çalakî li dar xistine di meha Hezîranê de 46 dagirker hatine kuştin. Neh jî birîndar bûne. Navenda Ragihandin û Çapemenî HPG'ê bîlançoya şer û êrîşên dewleta Tirk ya meha Hezîranê jî parve kir. Li gorî vê êrîşên dewleta Tirk, êrîşa bi balafirên bê mirov 273, êrîşa bi helîkoptera êrîşê 11, êrîşa bi teqemeniyên qedexekirî 54, êrîşa bi dronê bombebarkirî şeş, Êrîşa bi çekê kîmyewî jî 75 çalakiyên gerîla yên HPG'ê wê ja serê ji wiha ne. Çalakiyên gerîla yên ji hewayî hatine lidarxistin 25, çalakiyên gerîla yên ji bejahî hatine lidarxistin 160, bi giştî çalakiyên gerîla yên hatine lidarxistin 185 in. Di meha Hezîranê de jî 46 dagirker hatine kuştin, neh jî birîndar bûne. Çekên hatine îmhakirin jî yek Anka Sîha, yek wesêtê leşkerî ya tîpa Reo, Du sîstema radarê ya 19 kamereya mobese, deh dronên bombabarkirî, sê konteynir, yek çeka giran a çar, yek çeka nîv otomatîk, bombaavêjek, jeneratorek, çar kon, du fotokapan, neh çeper, kamereyek û sê projektor. Her wiha kamereyek û fenerek jî hatine desteserkirin. Gerîlayan di heman demê de Derb, yek derb li sîstema parastina hewayî, kepçêk û heft çeper û raderekî jî xistine. Belê HPG nasnameya Onur Artuz jî eşkere kir. Navenda Ragihandin û Çapemenî HPG bi daxuyaniyekê nasname şehîd Onur Artuz eşkere kir û wiha got, Em hevrê Onur Artuz, A di duê Tirmeha 2022 an li herêma Zapê şehîd bû bi rêzdarî bi bîr tînin. Hevrê Onur şervaneke bi wêrek a û mîlîtaneke fedayî ya Apoyî bû. Li her qada lê bû, bû parêzvaneke bihêz a xeta partiyê, pêdiviyên nasnameyê yê Jaserê bi layiqî bi cih anî, bû milîtanekê fedayî a mînak. HPG di serî de malbata şehîd ji gelê Kurd ê welatparêz re sersaxî xwest û nasnameyê şehîd wiha eşkere kir. Şukran Arvaz bi nasnav Onur Artuz li Wanê ji dayik bûye. Navê dayikê Ezîze, navê bav Gurgîn di duê Tîrmeha 2022 an li Zapê şehîd bû. Li ser şehîd Onur HPG wiha dibêje, Hevrêya me Onur li herêma Geliyê Karker ya girêdayî navçeya Westan a Wanê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû. Malbata wê serî li ber zext û zulma dewleta Tirk a qirker mêtinger netewand. Cerdevanî qebûl nekir. Neçar ma koçî Stenbolê bike. Hevrê Onur bi destanên lehengiyê yên gerîla û çîrokên komkujiyên ku dijmin li Kurdistanê pêk anîn mezin bû. Tevlî xebatên ciwanên şoreşger ên welatparêz bû. 2012 dîl kete destê dijmin û du salan li girtîgehê ma. Piştî du salan ji girtîgehê derket 2014 DAIŞ'ê li Rojava û Şengalê qirkirin li ser gelê me ferz kir. Hevrê Onur wê salê xwe gihande çiyayên Kurdistanê. Perwerde şervanên nû li herêma Qendîlê girt. Li herêma Qendîlê tevlî xebatan bû û di nava xebatên Rajin, Ragihandina Azad a Jinê de cih girt. 2018 xizmên wê nêz şehîd bûn. Ev bû sedem têkoşîna xwe hîn mezintir bike. Piştî perwerde li Dibistana Navendî ya Partiyê ya Mazlûm Dogan pêşniyar kir ku beşdarî xebatên hêzên taybet bibe. 2019 derbasî vê xebatê bû. Li hemberî êrîşên dagirkeriyên dewleta Tirk hevdeh Nîsana 2022 an a li dijî herêmê Parastina Medya dest pê kirî li herêma Zapê têkoşîn kir. Weke milîtanekê hêja serê. tevgerê a azad bêyî wezîfeyan ji hev cuda bike, bi eşq, bawerî, bîrdoziyekî mezin hewl da hemû xebatên rêxistinî bi awayekî serketî bi cih bîne. Di duê tîrmeha 2022 an di encama êrîşa dijmin a li ser herêma Zapê de tevlî karwanê nemiran bû. Belê sûcên şer ên dewleta Tirk di meha Hezîranê de jî dewam kirin. Artêşa Tirk a dagirker û qirker ji êrîşa dehê Sibata 2021 ya li ser Garê û vir ve li herêmên Parastina Medya û Başûrê Kurdistanê li dijî gerîlayên Azadiyê Kurdistanê 129 caran çekên kîmyewî û teqemenên qedexekirî bi kar anîne. Sûcên şer ên dewleta Tirk jî wiha ne, Li herêma Şehîd Dêlîl a Rojavayê Zapê, sih, sih û yekê Gulanê û yekê Heziranê tunelên li qada berxwedanê ya li Girê FM 21 caran, 29ê Heziranê û yekê 29ê Gulanê û yekê Heziranê tunelên li qada berxwedanê a Girê Amediyê heşt caran, di du sisê Heziranê jî tunelên li qada berxwedanê a Girê FM 27 caran. Di du sisê Heziranê tunelên li qada berxwedanê Agirê Amediyê heft caran. Çar û pêncî Heziranê jî tunelên li qada berxwedanê Agirê FM 13 caran. Çarê Heziranê tunelên li qada berxwedanê Agirê Amediyê çar caran. Şeşê Heziranê tunelên li qada berxwedanê Agirê FM heft caran. Heftê Heziranê tunelên li qada berxwedanê Agirê FM sê caran. Heştê Heziranê jî tunelên li qada berxwedanê Agirê FM carekê. Nehê Heziranê tunelên li qada berxwedanê Agirê Cûdî carekê. Yanzdeh Heziranê jî tunelên li qada berxwedanê Agirê Amediyê carekê. Her wiha 13 û 14 Heziranê jî tunelên li qada berxwedanê Agirê Amediyê du caran bi teqemenên qedexekirî û carekê jî bi gazên kîmyewî. 13 û 16 Heziranê jî tunelên li qada berxwedanê ya Girê FM şeş caran. 16 Heziranê li herêma Metîna tunelên li qada berxwedanê ya Serê Metîna carekê bi gazên kîmyewî, şeş caran jî bi teqemenên qedexe hatin bombekirin. Di heman demê de li herêma Rojavayê Zapiyê Şehîd Delîl carek din 18 û 19 Heziranê jî tunelên li qada berxwedanê Agirê FM carekê, bîstê Heziranê heman qad carekê. 21 û 23 Heziranê jî tunelên li qada berxwedanê Agirê FM du caran bi gazên kîmyewî, Pênc caran jî bi teqemenên qedexekirî. 23 Hezîranê tunelên li qada berxwedanê Agirê Cûdî du caran. 24 Hezîranê tunelên li qada berxwedanê Agirê FM çar caran. 24 Hezîranê tunelên li qada berxwedanê Agirê Cûdî du caran. 25 26 Hezîranê jî tunelên li qada berxwedanê Agirê FM sê caran bi teqemenên qedexekirî di meha Hezîranê de hatin bombekirin. Belê ji ber êrîş û bombabarana dewleta Tirk rêzê çiyayên Duhokê dişewitin. Dewleta Tirk herêmên parastina medya bê navber bombe dike. Bombabaran şevê din jî pêk hat. Li gorî agahiyên ji ber êrîş û bombabaranê agir bi rêze çiyayên parêzgeha li Duhokê ketiye şewat dewam dike. Li aliyê din Artêşa Tirk a dagirker bi hevkariya PDK'ê zext û gefan li xelkê gundên li quntara Çiyayê Metîna dike. Ji ber zext û êrişên artêşa Tirk gelek gundên li herêmê vala bûne. Belê PDK'ê kontrol xistiye destê xwe rojnamevan Keser Buldan. Ragihand ku li deverên ku Tirkiye nuqteyên kontrolê çêkirine PDK jî dest bi ambargoya zexîre û binçavkirinê kiriye. Rojnamevan Keser Buldan got Tirkiye dest bi valakirina gundan kiriye. Ji 20 heta 30 kîlometreyan ketiye nava xaka Başûrê Kurdistanê û nêzî sih baregehên nû jî ava kirine. Tenê li herêmên Dihok, Amedê û Şêlazê nêzîkî 83 baregehên leşkerî yên artêşa Tirk hene. Gundiyên ku gef li wan hatiye xwarin gotin, dibêjin yan hûn ê gundên me vala bikin yan jî wê gundên me gundên we bêne bombekirin. Rojnamevan Keser Buldan da zanîn ku Tirkiye di 22, 23, 24 Hezîranê de jî bi gelek wesayîtên zirxî, tank û leşkeran kete navçe Amediyê û bajaroka Kanîmasî ya Dihokê. Piştî êrîşê jî gundê Kêstê yê Kanîmasiyê Paşê jî êrîşî gundê Kêstê yê Kanîmasiyê kirin. Nasnameya xelkê gund kontrol kirin. Li gelek kolanên serekiyên Dihokê jî nuqteyên kontrolê yên artêşa Tirk hatine danîn. Keser Buldan herî dawî jî got niha li dijî van êrîşên dewleta Tirk bertek hene lê ev bertek bertek kêm in. Gel vekirî dibêje, dîroka PDK'ê dîroka xayîntiyê ye, zêdetirî sih sal ye ku hevkariya PDK'ê bi dewleta Tirk re heye. Îro jî PDK di warê lojîstîk, aborî, îstîxbaratê de Piştgirî dide dewleta Tirk û dewleta Tirk jî gav bi gav başûrê Kurdistanê dagir dike. Belê berdevkê YNK'ê Saîdî. Saedî Ehmed Pîre jî dibêje, Zêdetirî 300 terorîstên DAIŞ'ê hatine berwarî bala. Berdevkê YNK'ê Saedî Ehmed Pîre duh êvarê têkildarî tometbariyên Wezareta Navxweyî ya Herêma Kurdistan û ya Iraqê daxuyanî de wiha got, Berê jî me weke tîma YNK'ê her dem daxwaz kiriye lêkolînê li ser bûyerên şewatê yên li Duhok, Hewlêr û Kerkûk pêk were. Mixabin ji sedema pirsgirêkên navxweyên PDK'ê her û her senaryoyên dikine rojevê. Têkdana hilbijartinên Parlamena Başûrê Kurdistanê jî yek ji van senaryoyan e. PDK ji hilbijartinê ditirse û naxwaze hilbijartin çêbibin. Ehmed Saedî Pîre têkildarî DAIŞ'iyên li Berwarî Bala jî wiha got, Zêdetirî sih çeteyên DAIŞ'ê birine herêma Berwarî Bala. Ev metirsiyekî cidî ye lê PDK û Bexda ketine nava hewldanên ku YNK'ê sûcdar bikin. Daxuyaniya dawî ya Berdevkê Wezareta Navxwe ya Iraqê bêyî ku navê hêzekê bide, Berdevkê Wezareta Navxweyî yê Herêma Kurdistanê jî bi zimanekî cuda sûcdarî kirin. Bila were zanîn em li dijî şerê navxweyî û her cure êrîşên hêzên derve ne. Berdevkê YNK'ê Ehmed Saedî Pîray herî dawî jî got, Berê hewl hatiye dayîn ku ji bo paşxistina hilbijartinê bi me re hevdîtinan bikin. Lê me ev yek red kir. Lê tişta ku niha tê kirin û ketiye rojevê jî çêkirina hinek pirsgirêk û aloziyan ji bo paşxistina hilbijartinê ne. Belê çalakvanên Germiyanê jî dibêjin divê gel li dijî dagirkeriyê dengê xwe bilind bike. Dewleta Tirk bi sedan tank û wesayîtên zirxî li gel Bi hezaran leşkeran derbasî sînorê parêzgeha Duhokê kirin. Li ser rêyên serekiyên li sînorê Duhokê jî navendên kontrolê danîne û nasnameyên welatiyan dipirsin û wan lêpirsîn dike. Derket holê ku bi peyamên nivîskî jî zexta sîxuriyê li welatiyan dike. Çalakvanên Germiyanê gotin lazim e gel li hemberî vê dagirkeriyê dengê xwe derxe, lazim bike serî hilde. گە بە بەر چاوی دنیا ئێمە هێرش دەکرێتە سەرمان، ئەوەتا گەنجەکانمان لە ڕووبارەکانا ئەخنکێن، ئەوەتا هێزی داگیرکەر دێت و جوتیارەکانمان کێڵگەکانیان ئەسوتێنێ، ڕەز و باخەکانمان ئەسوتێنێ، گەنجەکانمان شەهید دەکا. لە ڕاستیدا داواکردنی ناسنامە بۆ هێزێکی کە لە شوێنی جوگرافی و لە ڕووی جوگرافی و لە ڕووی مێژووە شوێنی ئەو نییە، پێش ئەوەی عەیبە بێ بۆ هەر وەکو ئێمە وەکو وتمان تاکێ بۆ عەیبەیە بۆ حکومەتی هەرێم ئەی تۆ لە کوێیە ئەی تۆ مەسەلەن سەروەری یاسات لە کوێیە کێشە یعنی تەنانەت ئەم پرسیار لەسەر پەرلەمان دروستەکە ئێمە هەر پەرلەمانێکی پەک کەوتومانەیە هیوادارم مەسەلەن ئەمانە بگەڕێتەوەی بە یاسا ئەو جۆرە دەستدرێژیانە پرۆتستۆ بکرێ و ڕێگە نەدرێ جارێکی تر و ئەگەر لە حاڵەتە هێزێکی هەرێم ئەقلیمی وا کات هێزێکی ناوخۆوا دەکات ئەبێ هەڵوێستمان چی بێ ئەبێ ئەوە خەڵکە ئەبێ ڕێگە نەدا. ئەوە خەڵکە ئەبێ بێتە دەنگ و بەرد باران بکا. بە خۆشحاڵیەوە من بینیم لە خەڵک ئەبێ دژی بوەستێتەوە. خەڵک ئەبێ سنورێک بۆ مێزان دانا بڵێ سنوری تۆ لێرەوە دەست پێکا تا ئەوێ. مەترسیدارە و ئەمە کاریگەری زۆر خراپی دەبێت لەسەر ناوچانە، ئێمە تا ئێستاکێ کێشەی ناوچەکانی کەرکوکمان هەیە، ناوچەی حەمرینمان هەیە، ئێستاش ئەمانە هاتوون شاخەکانیان بڕیوە، وەک ئەوەیە دیواری حەوشەکەت بڕابێ و هاتوونەتە حەوشەکەتەوە، هاتوونەتە ناو شارەکان و سەیتەرێ دائەنێن و داوای هەوێ و داوای ناسنامە لە. لە خەڵکی ڕەسەنی ناوچەکە دەکەن، ئەمە مەترسییەکی زۆر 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 گەورەیە، چەندەها ساڵە ئەو خەڵکانە لەوێ ژیاون، تەنها مەترسییە لەسەر ناوچەکانی دهۆک ناوێستێتەوە، بە تایبەتی بۆ گەرمیانیش مەترسییە. ئەوەی گەریلا کردوێتی تەنها بەرگری نەبێ لە وجودی خۆیان و بەرگری نەبێ لە ڕێبازێک، بەرگرییە لە نەتەوەیەک، ئەوان. Bila heta ku Rêber Apo azad bibe em ê bidin ser şopa Zîlan. Gerîlayê Casirê Newroz Dêrsim di kesete Şehîd Zîlan de hemû şehîdên azadî bi bîr anîn wiha got, Kurdan di dîrokê de gelek caran serî hildane. Ji bo parastina mafê gelê Kurd gelek pêşeng rabûne lê yek wekî mîna Rêber Apo yekem car rabû. Rêber Apo ew lîder e. Jinê esas digire û azadiyê civakê di azadiyê jinê de dibîne. Gerîla Newroz Dêrsim da zanîn ku çalakiya Zeynep Zîlan Zeynep Kinaci Zîlan di sê Hezîrana 1996 an de parçekirina dilê dijmin e. Ev çalakî tenê leşkerî nîne, çalakiyekî îdeolojîk û siyasî ye. Di vê çalakiyê de parastina jiyanê heye. Tolhilanîna ji sîstema baviksalar a hezaran salî heye. Newroz Dêrsim da zanîn ku çalakiya Zeynep Kinaci Zîlan banga xwedî derketina li jiyana Rêber Apo ye wiha got, Bersivekê şênber a li dijî modernîteya kapîtalîst û hêzên komploger bû. Bi vê çalakiyê ji dijmin re nîşan da Bi rê û rêbazên nû yên artêşa jinê wê derbên çiqasî mezin li dijmin bixin. Heta Rêber Apo û fedayên me mîna Şehîd Zîlan hebin, ev tevger naqede, wê hîn zêdetir mezin bibe. Rêber Apo jî dibêje divê em têkilên nav li derdora jinê hatine derivandin parçe bikin. Dîroka şaristanê di heman demê de dîroka têkçûn û dakirina jinê ye. Ev dîrok bi xweda û evdên xwe, bi hukimdar û tebayên xwe, bi aborî, zanist û hunera xwe kesê temirê serwez serwer jî bihêz kiriye. Lewra têkçûn û windabûna jinê li ser navê civakê ketin û windakirineke mezin e. Civaka zayendperest encama vê ketin û windakirinê ye. Di çerçeve vê civakbûnê de malbat weke dewleta biçûk a mêr hatiye avakirin. Saziya zewaciyê bi awayekî yekalî di civîna hiyerarşîk û civaka di civaka hiyerarşîk û civaka şaristaniyê de li ser jinê hate ferzkirin. Serweriya mêr piralî ava kir û bi vê re hîmê saziyekî koletî û hewcebûnê danî holê ku bi tenê aîdê civaka mirov e. Statû pêşiya civakîbûn, çînayetî û neteweperestî bindest timî li ser vî esasî ava dibe. Di binê her şerî de jî ev rastî heye. Jina ku di civaka şaristanê de bi şertên bi şeytên re wekî hev tê dîtin, di sosyolojiyê modernîteyê de jî kesiyete herî sernerm an konformîzmê û diya zarokan a karkertiya malê ya bê heqdest e. Ji bo pêşketina civaka sosyalîst di warê pêkanîna teoriya hevjiyana azad de hin tecrûbeyên dîrokî hene. Divê mirov hûr û kûr li ser diyardeya jinê bifikire û ji bo hewldanên wekevî û azadiya jinê jiyana jinê jî bike çavkanî û ev yek divê hem di bingehê rêbaza lêkolînê û hem jî bingehê hewldanên zanistî, ehlaqî û estetîk ên hevgirtî be. Rêbazekî lêkolînê ya rastiya jinê têkoşîneke azadî û wekheviya jinê nexe navenda xwe, nikare bigihêje heqîqetê, nikare azadî û wekheviyê pêk bîne. Ji bo vê divê mirov beriya her tiştî jinê tarîf bike, rola wê ya di nava jiyana civakî de jî diyar bike. Têgîna jinê weke hebûn girîng e. Mirov çiqasî jinê tarîf bike, tarîfkirina mêr jî ewqasî pêkan dibe. Ji bo tarîfa jiyanê em dikarin ji mêr dest pê bikin. Hebûna xwezî ya jinê di statuyekê navendîtir de ye. Ji aliyê biyolojîk ve jî ev wisa ye. Xwezaya jinê zêdetir bi jinê re têkildar e. Her çiqasî jin gelekî ji jiyana civakê hatibe dûrkirin jî dîsa ev rastî bi vî rengê ye. Ya rastî zilam bi hêza xwe ya zordar û tineker di şexsê jinê de êrîşî jiyanê dike. Tinekerî û dijminatiya jiyanê ya mêr weke serwerê civakî têkiliya xwe ji nêz ve bi rastiya wî civakê re heye. Jiyana bi heybet û mucîzewî ya ku modernîteya kapîtalîst ew hilweşandiye, em dikarin wê bi tenê bi hev jiyana azad, KSTW sosyalîst û têkoşîna wê civakî bi dest bixin û parve bikin. Ji bo vê jî divê mirov ji zarokatiyê dest pê bike. Nexwazim ji keçikan bi zîhniyet û saziyên modernîte demokratîk perwerde bike, bi têkoşîna civakî ya sosyalîst demokratîk praktîze bike û vê yekê weke şêwazê jiyanê bipejirîne, ji xwe re bike karekter û dest bixe. Belê OHD û dem Partiyê ji bo betalkirina biryara tayînkirina qeyûm serlêdan kirin. OHD û Komîsyona Hiqûqê ya dem Partiyê ji bo betalkirina biryara dagirkirina Şaredarê Culemêrgê serî li Dadgehê Îdarî ya Wanê dan. Hevseroka Giştî ya OHD'ê Ekîn Yeter diyar kir ku bi dagirkirina şaredariyê re dest danîne ser îradeya gel û wiha got, Sepana qeyûm di qeydên hiqûqê û peymanên civakî de tune ye. Me dozekî îdarî û hiqûqî vekir. Me destnîşan kir ku biryara hatiye danîn li dijî şertên rêveberiyên herêmî yên Ewropa, peymanên navnetewî û rêgeza rêveberiyên herêmî ye. Qeyûm ji bilî talan, înkar û mêtingeriyê tiştekî din nîne, ne rewa ye. Berdevka Komîsyona Hiqûq û Mafên Mirovan Sevda Ozçelîk Bîngöl jî got, Qeyûm ne hiqûqî ye, siyasî ye û divê demildest betal bibe. Serokê Baroya Culemêrgê Ergün Canan jî got, Em vê biryara neheq û nehiqûqî qebûl nakin. Serokê Baroya Wanê Sînan Öz Araz jî got, Desthilatdarê hiqûqê tu nedihesibîne siyasî hereket dike, ev nabe. Hilbijartin bingeha demokrasiyê û desthilatdarê mecbûr e îradeyê derketiye holê nas bike. Em weke Baroya Wanê Em ê li dijî vê nehiqûqiyê xwedî li îradeyê gelê xwe derkevin. Belê wê sibe me meşa şeş rojan a ber bi Culemêrgê ve dest pê bike. Wan xwe ji bo mîtînga rêzgirtina Levînê amade dike. Mîtîng wê sisê Tîrmê ango sibe li Parka Aştî ya Musa Anter bi tevlîbûna Hevseroka Dem Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan were lidarxistin. Di hevdîtinê de wê li hemberî dagirkirina Şaredarê Culemêrgê û pergala qeyûm nerazîbûn were nîşandan. Daxwaz were kirin ku qeyûm biçe. Di heman mîtîngê de wê meşa şeş rojan a ber bi Culemêrgê ve jî were destpêkirin. Hevserokê Dem Partiyê Wanê Hevseroka Dem Partiya Wanê Gulşen Kurt got, Li dijî vê bertekên me dê dewam bikin. Gelek şandeyên ji bajarên Tirkiye û Kurdistanê niha ber bi Wanê ve bi rê ketine. Em di sisê tîrmehê de daxuyaniyê bidin û ji gel û rêxistina civaka sivîl jî bixwazin beşdar bibin. Hevserokê DBPa Wanê Harûn Okayê jî da zanîn ku bêhurmetî li vîna gel hatiye kirin û wiha got, Desthilatdarê AKP-MHP di têkçûna xwe li Culemêrgê hezm nekir, rabû qeyûm tayîn kir. Em vê tayînkirina li dijî vîna gel qebûl nakin. Em ê hemû gelê xwe em. em hemû gelê xwe vedixwînin meşa ku di 33 Tîrmehê de pêk were. Li aliyê din meşvanên meşa rêzgirtina li îradeyê ya ji aliyê Dem Partiyê ve li Edenê ber bi Êlihê ve dest pê kir. Çalakî û meş ji Stenbolê Îzmîrê dest pê kiribû do gihişte Edenê. Meşvan piştî şeva xwe li Edenê derbas kirin jî îro ber bi Êlihê ve ketin rê. Li Semsûrê ciwanê 23 salî întihar kir. Furkan Guneş ê 23 salî mamostê bîrkariyê bû li bendê bû dewlet kar bide wî. Lê ji ber dewlet xemsar bû û ji ber bêkarî jî ciwanê 23 salî întihar kir. Hate zanîn bûyer li taxa Altin Şehîra Semsûrê pêk hat. Xelkê taxê gotin Furkan Guneş ji neçarî întihar kiriye, cenazeyê wî ji rakir nexweşxaneyê. Li Silêmanî weseyetêk şewitî du kes birîndar bûn. Li gorî agahiyên li Silêmanê nêzî projeya Mîran City weseyîtek teqiya. Teqîn jî ji ber depoya benzînê çêbûye. Dema depoya benzînê diteqe agir bi weseyîtê dikeve du kes birîndar bûn. Berdevkê Beşa Lezgîn a Silêmaniyê Saman Nadir Ji Rojnewsê re got di encama teqîna weseyîtê de du kes birîndar bûne rewşa wan jî giran e. Birîndar rakin nexweşxaneyê derbarê bûyerê de lêpirsînê dest pê kir. Belê seranserî şevê li dijî penaberan êrîşan berdewam kir. Li Qeyseriyê sihê Tîrmehê li dijî penaberên Sûrî êrîşên nijadperest dest pê kirin û duh bi şev jî belavî gelek bajaran bû. Hate diyarkirin ku komên faşîst ên dewleta Tirk li Qeyseriyê li navçeya Reyhanlê, Hatayê, Bursa, Kilîs, Edene, Dîlok, Îzmîr û Stenbolê êrîşî dikan û malên xelkê Sûriyê kirine, gelek ziyan dane mal û dikanan. Hate gotin ku li Dîlokê penaberek ji Sûriyê bi kêrê birîndar bû. Vîdeoya bûyerê jî li ser medya dîjîtal hatiye belavkirin. Belê li Efrîn, Bab û Rayê jî gel li dijî êrîşên nijadperestên dewleta Tirk û dewleta Tirk bi xwe û çeteyên wê jî daketin qadan. Çavkanên herêmê ragihandin ku gel Îro nîvên îro nîvrojê li Rayê Bab û Efrînê li dijî hebûna Tirkiyê û nijadperestiya li dijî xelkê Sûrî daketina qadan. Girse riya serekiya Babê li pêşiya erebeyên Tirkiyê girtin û êrîşî wesayîtan kirin. Li Ezazê jî ala Tirkiyê li ser avahiya nufûsê hate rakirin. Karmendê postaxaneyê li bajarekî Rayê jî hatin qewirandin. Li Efrînê jî çeteyên nijadperestên dewleta Tirk, Girseya ku di çalakiyê de daxwaz kir ku waliyê dewleta Tirk ji bajêr derbikeve gulavaran kirin. Li bajarên Etarêb û Ebzimo yên li rojavayê Helebê jî xwepêşandanên xwepêşandan hene. Gel avêtin ser nuqte û erebeyên dagirkeran. Xwepêşandanê li bakur rojavayê Sûriyê jî belavê herêmên di bin dagirkeriyê çeteyên El Nusra de bûn. Li Efrînê jî di navbera xwepêşandarên xwepêşandar û artêşa Tirk a dagirker de şer derket. Di encamê de xwepêşandarek hate kuştin, heft jî birîndar bûn. Li gorî medya Sûrî zarokek li nêzî deriyê Bab Selame birîndar bûye. Li deriyê sînor ê bajarê Cerablosê jî leşkerên artêşa Tirk gule li xwepêşandaran barandin. Li bajarokê Kefercenê Efrînê jî ala dewleta Tirk li deriyê sînor ê Xezawiyê hate rakirin. Piştî xwepêşandanan înternet li herêmên Bakur û Rojavayê Sûriyê hate qutkirin. Belê em hatin dawiyê bultena xwe bi xatirê we dem baş.